Meselek heye cemaet zehf bêdeng e ema zê wilo ji we re meseleke xweş ez ê bêjim. Ev mesele hana ku ez ê ji we re bibêjim di tefsîra sûretê Yasînê de derbas dibê. Li ser vê meselê jî gotinke kurmancî jî heye. Dibê raza weke her car Xwedê yeke derge hezar. Ev gotin ji ku derê hatiye, bingeha wê çi ye ez ê ji we re bêjim. Qiralê Antakya dil keta pîreka Merengoz. Navê Merengoz Hebîb e. Hebîbunnecar dibêjinê. Jê re got, Gotê dolabeke min çêkî go 1999 çekmecê wê hebin. Gere tî şev jî xelas kî. Ti xelas nekî ez ê sibey te kujim. Milûkê min, şahê min, qiralê min di rokê de malzeme wê hazir nabin, wê çilo çêbî. Got ez nizanim. Here heta sibê ji te re mudet. Hate malê hezîn hezîn fikirî zarokê wî pîreka wî wa got xêr e çi ya? Wela qiral ji min re gotiya tê dolabke min çêkî ku 1999 çekmece tê de hebin. Ti îşev jî xelas nekî zê te kuşim. Ê bi Xwedê ev elametê goyê min kujî yanî ne tişkî dîtirane ya. Dibe pîreka wî ev gotiyê ku hoste necar Raze weke her car Xwedê yeka derga hezar. Got çima ne hermet wela wê qiral min ku jî tu jî tê yekî bi dilê xwe kî kêf kêfa te ya. Ma ez ê çilo razim. Xwêdanik diçî yek tê hema xwêdana xwe paqij dikî. Pîreka wî jî diçî û tê dibê hoste necar, raze weke her car, Xwedê yeka derge hezar. Ma gelo Hebîbî Necar karî xwe dirêj kî jî? Nikarî xwe dirêj kî jî. Dibê bû sibe bi şeveqê re li deriyê wî xistin. A gola celadê min hat. Kabokê wî şikestin. Pîreka wî çû pişt derî got hûn kî na? Got em memûrê siltan in. Em memûrê qiral in. Wela qiralê me wefat kiriya ber Hebîb Necar bê tabûteke wî çêkî. Dibe wextê wilo got hema pîreka wî bi baskî dihat. Got hoste necar, ma miştere nego raze weke her car, Xwedê yeke derge hezar. Di her hola qiral miriye raba. Çakûç û bireka xwe hazir ka, here tabûteke jê re çêka. Her me henekê xwe min dikî. Çor henekê xwe bi te dikim. Wa wî xizmetçiyê qiral de vê derî ne dibe berwerî tabûteke wî çêkî. Hin bi hin hin bi hin qeremê wî ber bi hev hatin. Ew jî çû pişt derî got hûn çi ne hûn çi kes in? Got wela em xizmetkarê qiral in. Qiral şevê dî wefat kiriya were tabûteke wî çêke. Hebîbî Necar rahişta bi reka xwe û çakûçê xwe û panse û kilbetanê xwe çû çi kir? Jê re tabûtik çêkir. Ev tiştê hena bûne ne go nebûne ji ber xwe ve hatine gotin. Ji ehlê eqil re, ji ehlê hikmetê re ders. ders. Heta sibehî kî saxa wê çi bî kes nikarî texmîn bikî. Kulle yewmin huwa fî şe'n. Her rojek halekî wê heye di roj nabine wek hevdu. Kulle yewmin huwa fî şe'n. Di roj nabine wek hevdu. Te mezenî îro gawilo tavika xweş a, te mezenî gayê sibehî baya bahoza firtine ya. Her însan hesabkî wî heye ema hesabekî Xwedê jî heye vê jî ji bîra nekin. Hesabê Xwedê hesabê Xwedê ser hesabê îbada re ye. Hesabê Xwedê hesabê îbada betal dikî, tu nedikî. Li binê erdê dixî. Li binê erdê dixî. Gere tewekeliya merov Xwedê hebî, bîr û baweriya merov bi Rebbê merov hebî. Kesî ji tewekeliya bal Xwedê ve zerera xwe nedîtiya. Kesî ji dostaniya Xwedê zerara xwe nedîtiya. Ê zererê dibînin kî nin? Ê Xwedê nas nakin. Ê hesabê neqebeyna xwe Xwedê nakin. Ew tim zererê dibînin. Mezêne niha em çend însan li vir in. Ji niha û heyveke dî, ji niha û Saleke dî Xwedê zanî bê em ev însanê li vê derê çend ji me em ê ne serocê erdê bin. Bê çend ji me ka wê çi werî serê me. Wê çi werî kes nizanî. Xwedê Teala yeke bi xêr bike înşellah. Xwedê kirî jî got mirin heye. Mirin bi xwe jî ni'metek e ha. Mirin ni'meteke mezin e ji kê re? Ji dostê Xwedê re. Ê ji Xwedê hez dikin, dostê Xwedê ne bi mirinê digihine Xwedê. Li rastnawa Xwedê li hevdû tê. Bi mirinê şah dibin. Ehlê Xwedê bi mirinê şah dibin. Weke çi halo weke însanekî eyn kitêb halo dibêjî. Bi weke xortekî goş keçikê his bikî ya jî keçik Ji xortekî hez bikî, bibêjî gelo kengî ez ê bigihîjimê, kengî ez û wê li cem hev dû rûnin, di wê hesretê de bî. Ehlê Xwedê ê ku ji Xwedê hez dikin, aşiqê Xwedê ne jî di wê hesretê de ne, dibê gelo kengî em ê bimirin, em ê ji vî derd û qehrê dinyayê xelas bibin, em ê bigihîne Rebbê xwe. Ê ku hatin sohbeta me qut nekirin Xwedê ji wan razî bî, ji bonî edeb û terbiya wa, pêşî ji bo rihê miriyê wan a.